Pislik eyledim. Mutlu Kaya keçeka bedew û serkeftî a Kurd bû. Lê di encama êrişa çekdarî a Zîlamê ku dilê xwe kiribûyê, êdî ji sedî not berastenge. Ji çar guleyan yek dimêjiyê Mutlu damaye. Guleya êrişkar Mutlu nekuştiye lê wê ji kuştinê xerabtir kir. Doktoran destê xwe ji başbûna Mutlu şûştibûn. Lê di neh salan da keça Kurd tekoşîneka mezin da û êdî dikare dîsa stranan bêje. Hêjî bi alîkariya dê xuşkên wê nebe nikare pêdiviyên xwe yê bingehîn bicîbîne. Lê ew bawer dike ku rojek wê bi serê xwe bimeşe, bigere û bi rihetî bisire. Mutlu ji navçe Erxeneyê bi Kurdî dizane lê nikare xwe baş bîne ziman. Ji ber wê dixwaze bi Tirkî röportajê bide. Hayatı çok seviyordum. Yaşamayı Min pir ji seviyordum. jînê ji jiyanê hez dikir. Lê ew canî hemû jiyana min ji min stand. Elimden. Dema Mutlu rastê êrişê hate, di pêşbirka muzîkê a netewî de li Tirkiyeyê bibû yekemîn. Di stranbêjiyê de hêviyek mezin jê dihate kirin. Ve ben kendimden sonra Piştî êrişa ser min kuştinên jinan zêde bûn. Min soz da xwe û got Mutlu divê tu xwe bernedî. Li hember zilaman xiraban divê ber xwe bidî. Bila jin ji te cesaretê bistînin. Bila jin netirsin, bila tiştî hatî serê te, neyê serê tu jinan. Onlar da dik dursun, korkmasın. Hem bi bedewiya xwe hem jî bi awaza xwe ya cuda rêya Mutlu vekirî bû. Neh sal piştî wê pêşbirkê Mutlu wekî zarokên biçûk fêrî gav û avêtinê dibe. Lê kêfxweş e ku di nav neh salan da êdî dikare bi kepçî bigire, bike devê xwe bi serê xwe xwarinê bixwe. Ev tevgerên biçûk Mutlu pir dilşa dike. 5 sal piştî Mutlu xuşka wê Dilek jî bi destê leşkerek hate kuştin ku ew leşker îddia dikir Dilek destgirtiya wî bû û ji ber kumreşiyê jinikê kuştiye. Dayika wan xanim dibêje du caran agir bi mala wan û bi dilê wê ket. Ji bo her du keçên xwe jî her roj hêsran dibarîne. Êrişkarê Mutlu Veysê Ercan ji cezayê 15 salan 7 sal raza lê 2 sal berê azad bû. Dilek zî wê xweş ceza xwar mücadele kir pir xwe û kir ama adalet wê ciyê xwedî muhabbet kirt. Ew hevkî dilê me yê nikir ama Mutlûyê yani qîzika min fena tê tiştê tu çûçik gawa birê bavê wêrê a serê wê jêkî bavê wêrê ê. Adaleta vira tu neyê adaleta Xwedê heye. Wêrê de kes nikanî medale kesî bikatî cem. Mutlu dibêje êrişkar azad e lê ew weka zindaniyan di nav çar dîwarên malê de asê maye. Koyacağını hak ettiği cezayı almadı. Neheqiya herî mezin ew e ku ew canî cezayê ku heq dikir nexwar. Ev bêwijdaniyeke pir mezin bû. Xeyala min ew bû ku dengê xwe li hember vê zilmê bilind bikim û çîroka xwe li dunyayê belav bikim. Sesini duyurmak da Wateyan navê Mutlu Dilşa ye. Lê dibêje neh salan da di nav xemgîniyek mezin da ye. Lê dîsa jî bêhêvî namîne. Îsal xeyalek xwe mezin bi cî anî û bi mamosteyê xwe yê muzîkê re straneka çêkir ku navê wê berxwedan danîne. Bi xuşka xwe Songul re stranê got û klîbek jî çêkirin. Mutlu dibêje klîba wan li welatên Ereb neha di lîsteya serekê da ye. Mutlu sermediya civakî çalak e û li hember tundiya li ser jinê jî pêşengiyê dike. Ji ber ku êrişkarê wê azad bûye baweriya wê bi edaletê nemaye. çok acılar çektim ve Min gelek êş û jan kişand. Lê min tu car xwe berneda. Ez li Tirkiyeyê bûm hêviya gelek jinan. Heta ê mêran jî. Min xwest bila hemî dinya dengê min bibihîze. tüm dünya duysun sesimi. Dixwaze çîroka wê hêvî bide hemî jinan ku li hember tundiyê dengê xwe û serê xwe bilind bikin. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.